Îsal amadekariyên Newrozê li dar in bi awayekî berfireh, tevî ku pevçûn li derdora Serê Kaniyê diqewimin. Di vê Newrozê de wek her sal dîlan û şano û stran tên amadekirin. Me sê komên xwe hezir kirine, koma biçûk a û a mezin a. Û yek ji wan nav wan de heye lewhe. Lewha me ser cotkaro ye, folklorî ye û yek kurmancî ye û yek soranî ye û a zaroka jî yek bagiyê ye û yek soranî ye. Hêviya me heye ji miletê me hazir bibin giş li koma mîtan. Em dixwazin alîkar bin miletê me me re. Şaredariya bajar li lîstikgeha Şehîd Rustum Cûdî cihê komên bi ser tevdemê amade dikin. Qada Newrozê hazir dikin bi mesrehê wê, bi xemlandina wê hetanî lîcanê me hene jî xemlandina bajêr jî ew ana kar dikin û lîcanê me hene wek dibê lijna a parastinê heye, lijna îndîbat heye. Lijna me ya a ji xwe ji bo program a ser mesrehê pêşkêş bike hazir tê me vî rengî hevalê me. Encûmena Xwecehî ya Enkesê li cihê sêyem qada Newrozê saz dike û cudahiyên siyasî dibîne sedem ji bo neyekbûna qadên Newrozê. Yanî me şan ji her sê komê dî jî ê Serêkaniyê wek hevalê me yê PYD û hevalê me yê Wehdê. Me dixwest em mesreh yek be yanî em bi hevdûr dakevin. Bes zar wek dibê wa çêbû yanî her yek ji xwe li qerara xwe stendin û li halê xwe dakeve yanî. Mesreha me jî ev e a koma me bi xwe koma a partî. Meclisê tebenî kirî koma me li vir wê dakeve. Tevî ku rewşa leşkerî li derdora Serê Kaniyê germ e û tevgera siyasî di nelihevkirinê xwedî dibe, amadekariyên Newrozê li dar in û tevî şînî û xemgînî li bajar heye, xelk xwe ji Newrozê re amade dikin. Gelo wê ev roj çawa derbas bibe? Azad Weşûkanî Orient News, Serê Kaniyê.